Rêveberiya Xweser di hefteya dawî de ya Tîrmehê li gel kompaniyeke Amerîkî ya di warê petrolê bi navê Delta Energy rêkeftineke îmze kir. Ew gav bi agahdarî û piştîvaniya Washingtonê bûye. Li aliyekî din, gelo çi bandor li ser rewşa siyasî, aborî û ewlehî ya Bakurê Sûriyê dike ew girêbest? Navenda Rojavaya Lêkolînên Stratejîk Nerelese dibêje ku ev yekem car e ji 9 salan û vir de ji şerê navxweyî yê Sûrî ev gava yekem e a aborî li ser asta navneteweyî li Sûriyê pêş dikeve. Û mesarê siyasî yê giştî Sûriyê jî kaxitê rêveberiya xweser yanê beşdarî vê rêzecivînên tên çêkirin di asta navdewletî de xurt dike yanê hêviya ku ev rêveberiya li Bakur û Rojhilatê Sûriyê heye beşdarî wek jê re dibêjin mehafilên dewlî ji bo krîza Sûriyê xurttir dibe di pêşerojê de. Ya dî jî ev ev gav gava hatina kargeha Delta. Li gorî agahiyên Dengê Amerîka ku bi dest xistibû, zeviyên niftê yên ku li ser hatine îmzekirin zeviya Rimêlanê ye. Zeviyên Rimêlanê ku dikeve Bakur û Rojavayê Sûriyê, ji sînorê Sûriyê Tirkî dest pê dike û bi kurahiya nêzîkî 40 kîlometran, her wisa berferehiya wê jî ji bajarokê Tirbespiyê heta sînorê Iraqê ye. Ku ew dever bi giştî jêr gefên êrîşên Tirkiyeyê de ye. Li gorî navenda Firat ya lêkolînan ku girêbest wê bandorê ser rewşa ewlehî bike, bi taybetî ku kompaniya Amerîkî bêyî garantora rawestandina êrîşan Tirkiyeyê ji Koşka Spî wê ti carî ew îmzekirin neçûwa serî. Welîd Çûlî berpirsê têkiliyên navenda Firatê vê yekê jî şirove dike. Lê bi taybet ku Rimêlanê çêbûyî dibe ku ev yanî bêtir yanî nerînek Emrîkî ya jî guhartinek di nerîna Emrîkî derbarî vê herêma ku pirsgirêk li ser çêbû yanî ya jî ev herêma ku dewleta Tirkî bêtir gefa li ser dide bêtir wek damanekê yanî ji ji istimrariya rêveberiyê di vir de istimrariya parastina Kurdan di vê herêmê de bêtir damanek jêr yanî em vêna wilo dinerin. Beriya sala 2011 û alozî û şerê navxweyî li Sûrî. Bîrên petrolê yên Sûriyeyê rojane 380,000 bermîlên petrolê dihatin berhemdayîn. Lê piştre ji ber şer û aloziyan ew rêje daket ji bo 60,000 bermîl rojane. Li zeviya Rimêlanê tenê 1322 bîrên petrolê û 25 bîrên gazê hene. Berhemê wê di sala 2010 de beriya aloziya Sûriyeyê gihişte 90,000 bermîl rojane. Sûriye ne wek welateke niftê tê nasîn. Ji ber yedekbûna wê ya petrolê beramberî welatên weke Erebiya Siûdî û Iraqê pir kêm e. Lê tevî vê rastiyê. Girêbesta niftê ya rêveberiya xweser li gorî şirovekaran wê gaveke ber bi ewlehî û rawabûnê be. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.